Şer û pevçûn li gelek bajar û bajarokên Sûriyê di navbera hêzên rejîma Esed û mêlîsiyên bi ser ve ji aliyekî û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ji aliyekî din ve berdewam e. Taxên bajarê Helebê rastî tundtirîn bombebarankirina balafirên rejîma Esed hat. Lê beramberî wê yekê jî grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê xalên rejîma Esed topbaran kirin û di encam de kuştî û birîndar ketin. Bêhtiriya êrîşên balafirên Rûsî û yên rejîma Esed li ser Bustan el Qesr û taxa Kelasê û devera Şiqêf û riya Kastêlo bûn ku di wê bombebarankirinê de balafirên Rûsî bombeyên fîsforî bi kar anî ku di encam de 34 kes jiyana xwe ji dest dan, di nava wan de zarok û jin jî hebûn. Hevdemê wê yekê jî grûpên Feteh Heleb û Cebhetul Nusra û Tevgera Ehrar Şam û çend grûpên din hin xalên îstratîcîk li nêzîkî riya Kastêlo ya Helebê xistin di bin kontrola xwe de û riya Kastêlo wekû riyeke leşkerî ragihandin. Li parêzgeha Hemayê jî û gundewarê wê rejîma Esed hewl da ku bajarokê Ezzara bixe di bin kontrola xwe de û di encam de şer û pevçûnên tund di navbera hêzên rejîma Esed û mîlîsiyên bi ser ve ji aliyekî û grûpên opozisyona Sûriyê ji aliyekî din ve li derdora bajarokê Hirbinefsa û Zara derketin lê hewlên rejîma Esed ji bo kontrolkirina Ezzara bi ser nekeft. Û zêdetirî 50 çekdarên rejîmê di navbera kuştî û birîndaran de ketin. Her wiha şer û pevçûn di navbera DAIŞ û rejîma Esed de li rojhelatê Tedmuriyê bi ser Hemsê vî jî derketin.